Ava stasyona Elok piştî qutbûyîna bi salan gihîşte stasyona Hîmê ya Bakurê Hesekê. Ev heyama heft salan e ku xelkên bajarê Hesekê û gundewarên wê ji ber nebûna ava paqij gelek zehmetî kişandin. Niha ev av gihîştiye stasyona Hîmê. Heta ku depoya stasyonê tijî bibin wê av biçe stasyona Ezîziyê ji bo li ser taxên bajarê Hesekê were belavkirin. Piştî heft salan ji qutbûna ava Elûk li ser bajarê Hesekê û gundewarên wê bi hatina avê re hêviyên welatiyan geş dibe. Di germahiya havînê de xelkên bajarê Hesekê ji ber nebûna avê gelek zehmetî dikişînin. Welatî neçar in bi rêya tankeran avê bikirin. Lê ev yek bandor li ser jiyana welatiyan dike. Hemû çav niha li ser hatina ava Elok e. Ev demeke xebatên çeksazkirinê ji bo gihandina ava Elok bo Hesekê tên kirin. Roja şemiyê di saetên derengiya şevê de, piştî qutkirina ku bi salan dirêj kir ava stasyona Elo gihêşt stasyona Hemê ya bakurê bajarê Hesekê. Hatina ava Elok bi awayeke tecrûbeyî di stasyona Elokê de 19 bîr tên bikaranîn. Girînendeya avê ya bajarê Hesekê xebatên rakirina astengiyên li ser xeta stasyona Elok ya ji gundewarên bajarê Serêkaniyê heta stasyona Hemê ya Hesekê kirin. Piştî bidayîbûna qonaxa tecrûbeyê, tekezkirina bi temamî amadebûna stasyonan û xetên avê ji bo dayîna avê, dagirtina depoyên stasyona Hemê wê av ji bo stasyona Ezêziyê bê şandin û piştre li ser taxên bajarê Hesekê bê dayîn. Kompaniya Giştî ya Ava Vexwarinê û Kanalîzasyonê diyar kir ku wê bi awayeke fermî xistina stasyona Elok di warê xizmetê de ragihînin. Ev yek piştî bidawîbûna lêkolînên derbarê başbûna kualîtiya avê ji hêla aliyên peywendîdar re pêk were. Depoyên stasyona Hemê 3000 metrekop av di nava xwe de dihewîne. Em yekser biçin bajarê Hesekê nûçegihanê me Wecîh Ebdî wê li wir amade be em agahiya jê bigirin. Destpêkê em ê agahiyên derbarê xebatên entegrasyonê de bi taybet ev tayînkirin çêbûne em ê jê bigirin. Piştra jî ev stasyona Elok ku av jê digihîje Hesekê wê mijarê jî em ê agahiyên ku di çerçoveyê de derketine pêş jê bigirin. Wecîh quwet be tu li Hesekê yî ez yekser bipirsim destpêkê agahiyên derbarê xebatên entegrasyonê de hene nûçe jî me da di vê çarçoveyê de tayîn hatin pêşxistin li herêma Qamişlo û Dêrikê û herêmên wek Serê Kaniyê dîsa aliyê Çilaxa li van deran êdî tayîn çêdibin rêveberî tên diyarkirin. Hinek hûrgulî hebin gel te tu vana destpêkê bi me re parve bikî. Belê Rênas silav ji bo te û hemû temaşevayên Nûçe TV. Ji xwe di çarçoveya peymana 29 çileya di navbera hikûmeta veguhêz a Sûriyê û Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê de ku saziyên ku girêdayî rêveberiya xwe ser entegreyî hikûmetê bin an jî dewleta Sûriyê bibin. Ji xwe duh jî weke we jî di nûçeyê xwe de anî ziman ku Di doy jî yên ku di cihê xwe di nava rêveberên Rêveberiya Xweser de cih girtin, yek ji wan Cîhan Seîd Hesam û yê din jî Mihemed Şêro Şêro Mihemed Şero ku cihê xwe di nava Rêveberiya Xweser de girtin. Niha ew jî weke endamên meclisê yê Encûmena Parêzgeha Hesekê hatine hilbijartin ji bo ku xebatên wê weke demkî were meşandin heta ku hilbijartin werin destpêkirin ku ew jî cihê xwe di nava wan de bigirin. Ji xwe hem di çarçoveya entegrasyonê yanî ji Ji dema îmzekirina peymanê heta niha gelek gav hatine avêtin, gelek entegreyê hem ji aliyê leşkerîn hem ji di aliyên saziyan de ji xwe desteya jin yên ku girêdayî rêveberiya xweser ew jî niha entegreyî hikûmeta veguhêz a Sûriyê bûne yê dewleta Sûriyê bûne û ji xwe li aliyekî din jî ku heta niha hem ji aliyê perwerdeyê de hem ji aliyê ziman de hem ji aliyê dibistan û zanîngehên Rojavayê Kurdistanê de ew jî niha entegreyî saziyên dewletê dibin ji xwe. Te behsa ava Elok kir ku piştî heft salan ji qutbûna ava Elokê li ser bajarê Hesekê û vê yekê bandoreke neyînî li ser jiyana welatiyan kiriye ku hem ji aliyên yanî ev ava ku bi riya tankeran dihat kirîn ji welatiyan ji tankeran dikirîn gelek zehmetî li pêşiya wan derxist hem ji nexweşî çêdikirin gelek zehmetî li pêşiya welatiyan derketin vê yekê jî bandor li ser jiyana welatiyan kir lê niha ev heyama demekê piştî çarçoveya entegrasyonê gelek xebatan hatin meşandin û yek ji wana jî xebatên çekdewarê bajarên Serêkaniyê ku li wê dê wê dê gelek nîqaş tên kirin piştî çeksazkirina wan xetan jî niha ava stasyona Elokê gihişte stasyona Hime ya 6 kîlometre dikeve bajarê derdora bajarê Hesekê li wê dê niha Di depoyên stasyona Heme ya bajarê Hesekê de av tên komkirin. Ji bo wê yekê jî yanî av piştî ku av ji wê depoyê de tijî bibe ya stasyona Heme wê gava ku tijî bibe yê ber bi stasyona Ezîziyê ya li bajarê Hesekê ve were şandin. Li wê derê wê li ser taxên bajarê Hesekê were şandin. Ji xwe ev jî di asta ceribandinê de ye ku niha tê ceribandin. Yanî ji xetên ku boriyên ku hatine şikandin hem ji gelek şikestin di boriyan de hene. Ev heyama demekê ye ku ji dema berdana ava Elok heta niha şikestin heye di xetên avê de yên ku ji Elokê digihije bajarê Hesekê û tîmên çeksazkirinê yanî hemû hewldanên xwe dikin di ku di zûtirîn dem de vê stasyonê çeksaz bikin û av bigihije bajarê Hesekê. Ji bo ku ez agahiyên zêdetir nas bikim derbarê vê mijarê de mêvan Hesekê ku ew jî welatiyek ji bajarê Hesekê gelekî zehmetî kişandine ji ber qutbûna avê. Birêz Ramadan Mehmûd ku welatiyekî bajarê Hesekê di nava va heft salan de çiqa we zehmetî kişand ji ber qutbûna avê? Xwedê zane miletê me yê Hesekê bi rastî jî ji te re bêjim. Yanî ji ber vê avê yanî heft tavîs em derbas dibin em avek paqij jî venaxwin û ev û yanî av Bi hacetê bê çi dibe û bê av nabe yanî. Yanî bê av jiyan nabe. Zor ava ava esherî ji Amerîka re vexwin û ne milet kar vexwe. Yanî ev ev ava elok ser me qut bûyî ava paqij ji bo ser me qut bûyî yanî. Yanî gerek ne wilo bana. Bes îca înşallah ez bê gerek av ji mer bê û em ê em ê bi xêr û selamet înşallah. Bes ema em vê de yanî sarî jî avê dikirin. Ev avak em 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 sahî jî dikirin avak ne paqijî jî rastî ev nexweşî çêdibe ev gelek çêdibin rastî ji ber ava ne paqijê. Birêz Ramadan niha di demekî de ku niha ava Elokê gihiştiye stasyona Heme Meheta Hemê ya ku dikeve bi derdora bajarê Hesekê niha nîqa niha di demên pêş de ji bo ceribandinê tê kirin û av bigihêje bajarê Hesekê wek welatiyên bajarê Hesekê hûn dixwazin çi bêjin? Em dixwazin bêjin ev boriyê ê ev tê bedandin ji ber ev heft sal av tê nehatiye bi rastî gemar bûye divê paqij bi divê bê şuştin heta av milet avek paqij vexwe. Baş e gelek spas ji bo te. Spas spas. Belê Rênas bi rastî jî yanî di nava va heft salan de welatiyan gelekî zehmetî kişandine. Niha jî li ji ava ku ji stasyona Elokê digihêje bajarê Hesekê yanî bi biriyan ji sih û sê bîran 19 bîr Niha av bi riya wê digihêje stasyona Heme ya bajarê Hesekê. Ji xwe Rêveberiya Giştî jî ya Avê ya bajarê Hesekê jî gotibû ku ew ê bi bi awayekî fermî ji gel re ragihîne ku ji bo ku dema ku hat jî kes venexwin heta ku ew bi daxuyaniyekî fermî ragihînin. Ji ber ku ji ev demê salên dirêj in ku hatiye girtin yanî gelek xebatê de hatine kirin ji bo vê jî hewl din ku dema ku Ew bê wê ragihînin. Baş e em gelekî spas dikin nûçegihanê me Wecîh Ebdî ji Hesekê agahiyên hem derbarê xebatên entegrasyonê û di heman demê de jî ji bo ava Hesekê agahî parve kirin. Quwet be ji we re.